نابێت وەختی تا بگەیتەوە. گەرمە و مەلعەبی مەفتوحە گەلەک مەمنون هەکا و زەحمەت کێشای و هاتیە. چاغێوە بخێر من هەموو بخێر هاتێ. Navê min Elyas e, ez ji Guhbel im. Ferîqê Guhbel hatiye vê derê gundê Werdiyê. Bitûla hatiye vekirin û hinek ferîqî şarik bûn ji ferîqê Dikaçka. Ferîqê Guhbel maye û yekî Sinûnê maye li gundê Werdiyê bitûla û kî bit ferq nîne û em hîvî dikin ji van minazmatê mujtemê me de nî ev fealiyetê di wisa nê me de zêde bin. Mujtemê me de pêş diherit û em gelek memnûnê wan in û gelek memnûnê we jî ne û destê we xweş bit û ev tişta hûn bela dikin bi rêya elamê û rêya qenatê xwe gelek memnûn. Tiştê di wisa teqafet zêde bit, tetewir li mujtemê me de çêbit, keçik çi şebab ferq nîne riyadê bikin, em wan tişecîînin here qaîd heta qaîd riyadê bin, melaebê ê kuretilqedem bin. Çi tişt bin em gelekê pê kêfxweş in û înşala dîmî wî serketî bin êzidî hemî înşala. Navê me Sta Dexîl e, Dexîl Xidir im. Ez ji Tanewiya Guhbel hatim. Ew ket bijin Tanewiya Til Undulus Lîl Benî. Ferîqê me keça û Ehdadiya Sinûnê mubarata nîhayî ya evro çarê heyvê vê derê adir bûna gundê Werdiyê ku ev dewrî hate vekirin û me diviya gelek xisûsen ev tiştekî nû ye nêv me de riyada Keçika hebe û bên bileebin û teşcîa wan bikin. Em weke wefdê ez û mecmueka dê estada ji medresa me hatine ka teşcîa riyadê ferîqê me û tewfîq înşallah ji her du ferîqa re ferîqê me û ê Sinûnê jî. Tiştekî gelekî muhim e xaseten êk iktişafa mewahiba Xaseten ji ê keçika bêne diyar kirin gelek keçike hene û mewhibe nêv wan de heyîn û yek ji wan ka ji dimnê neşatatê medresî me medresa xwe jî birêve dibirin yek ji laebe me dibijine Dilvîn keptina ferîqê me ye laeba Quwa Cewiya Iraqê ye û me Berî nîvê salê me cayîzî jî me danê tê û bo ka ev de laebê di ferîqê quwa cewîye de jî vê gelek mewhîbê dîwasî hene riyada tê duha dibête esbabê wê ku dihûrê van laebata bêne diyar kirê. Em gelek memnûnê we ne jî ku hûn jî têne vê derê ku textiye dikin ku ev neşatat ku da zêdetir bibene me cemaetê me û xelkê Şingal de û memnûnê we ne bi xêr û silamet ser çav. تشجيع الدعم المعنوي قبل الانطلاق كما قلنا. البقية فرصة فرصة لا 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 مش ممكن مش ممكن وكاد سي مرة أخرى كرة يكسرون البوك يبحث عن التسجيل أولا أيوش بديعية لمسة يد أو شيء الأندلسي وفين تدر هون الكرة الأندلس لكن يبقى مرة أخرى يدخل ممتاز حركة اللاعب جميلة جدا هنا الفرصة وخالدة هنا الرائعة جدا ويبقى ضربة حرة مباشرة من الجهة العزيزة حضر هنا ضربة أوه! مش ممكن خطورة والبرازيل وهنا ليس في شوارع كوباكابانا وليس في البندقية ولا في لندن ولا في باريس وإنما في جبل سنجار.